Di daxuyaniyeke xwe de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê xem û dilgiraniya xwe derbarê erdheja ku duh li bajar û bajarokên Tirkiye û Sûriyê rû daye diyar kirin û serxweşî li malbat û kes û karên qurbaniya kir û silametî ji birîndaran re xwest. Her wiha Encûmena Niştimaniya Kurdî bang li civaka navdewletî û rêxistinên mirovî hikûmetên welatan kir ji bo pêşkêşkirina hemû şêweyên alîkariyan bo navçeyên ku rastî karesatan hatî û welatiyên wan û rizgarkirina kesên di bin kavilan de mayî bi taybet xelkên Sûriyê ku di vê karesatê de azara wan du qat kir. Û di dawiyê de jî Encûmena Niştimaniya Kurdî bang li hemû welatiyan kiriye ku alîkariya birayên xwe yên rastî karesatê hatî bikin ji bo sivikkirina bandora wê.